Dema xweş be temaşevanên hêja îro em li gundê Tehlikê ne. Bi taybet me xwest em behsa odeyan bikin. Di dema bav û kalên me de tiştekî wek televîzyon yan jî telefon, înternet tune bûn. Lê li gundan ode hebûn. Xelkê wî gundî li wê odeyê de rûdiniştin, stran digotin, çîrok digotin, pirsgirêkên xwe bi hev re çareser dikirin. Lê pişt re êdî ev çanda odeyan êdî di nava gundan de nema. Herî zêde niha her kes bi telefona xwe re mijûl dibe. Lê îro li gundê Tehlikê ji alî welatiyên gund ve careke din dixwazin çanda odeyan nûjen bikin. Ku niha em yek ji odeyên gundê Tehlikê de rûniştine ku li vê derê xelkê gundê Tehlikê di vê odê de amade ye ku careke din êdî kombûna xwe li vê derê çêbikin, bi hev re şevbihêrka çêbikin, strana bêjin, dengbêjî bêjin, çîroka bêjin, pirsgirêkên hane ku di nava gund de derdikevin bi hev re nîqaş bikin, çareser bikin. Wek ku me behs kir di dema kal û dema bav û kalê me de çawa ev yek pêk dihat careke din dixwazin wê yekê vegerînin. Niha yek ji şêniyên gund Xalê Îbrahîm li kêlek me amade ye. Em dixwazin bêhtir derbarî odeyan de û armanca wan ji avakirina vê odeyê çi ye em ê ji wî nas bikin. Xalê Îbrahîm merheba ji te re. Ahlen û sehlen. Yanî me niha hindekî qala odeyên berê kirin. Berê em derbasî vê bibin em dixwazin hindekî ji me re behsa odeyê berê bikî. Mesela çiqas em bêjin fayde ji wê odeyê hebû, di wê odeyê de çi dikirin, xelk çawa li hev kom dibû? Odê berê li malekê girûdiniştin. Cuma du me li malekê bû. Ew cumata ku mişakilek tiştek yanî di gund de çêdibû mişakilê gund hil dikirin û bi hev de dişêwiriyan yanî. Ekterî yanî ê bi umir mezin wî gundî gişkî gula wan dikir. Nihanî cîhaz derketine, televîzyon derketine, şixul derketê her kes cimat nemane. Her kes li mala xwe rûniştî û karê xwe dike. Di ba oda jî me çêkir û Xwedê ji giya razî bê û hetanî şebabê me derva jî me re yardimî çêkirin. Fadilê Ehmede wananê gişk me re yardimî çêkir û gund jî yardimî çêkir, me ba oda çêkir ku cimat were lê rûnê. Û tiştek gunda çêbû bi hevde bişîwirê, mişakilê gund hel bikin û yanî dûm rindî di gunda hebe. Ku cuma çêbû hevde dîn bi xwe rindî di gunda çêdibe. Ku hema herekî li derekê bi kesî hace kesî tune ye rindî çênabe. A mesele wanê ye. Niha xalo em bêjin komîn jî heye. Niha li kêlek vê odê komîn jî heye. Yanî zata komîn bi karê xwe re dibe tiştê ku jê tê xwestin. Lê dîsa jî we xwestibûn odeyekê bi vî rengî çêkin. Yanî niha mesela wê wina di vê odê de çi bikine yanî? Çi bikin bikin mujtema rûnin. Îbarê werin dî li rûnin û binê ku çi mişakî li gund hê we bi hev de bişêwirin, hil bikin. Yanî dûm kê rindî karî rind de bimeşin. Yanî cumatî karê rûnê dûm kê karî xêrê de bimeşe yanî. Ew komînê hev de temam dikin. Komîna me heye. Bes ba oda ew jî mujtemekî kê tê de rûnin. Û bi hev dê bişêwirin. Mişakilek li gund çêdibe, telebekî gund hê ku çi çêdibe ke dûm tiştî xêrê de yanî bişixulne. Awanî xwe. Min spas dikin xalê Brahîm. Sax bî. Belê temaşevanê me em niha dixwazin nêrîna dayikekê jî bigirin ku niha di vê odê de ne tenê wê Mêr rûnin her wiha jin jî hene. Çawa ku di komînê de hevseroketî heye wê di vê odê de jî heman tişt be. Wekû Xalê Îbrahîm jî da diyarkirin. Yanî wekû çawa di dema bav û kalê me de di odeyan li hev diciviyan, şev bi hev re derbas dikirin, pirsgirêkê xwe çareser dikirin. Careke din dixwazin wê çandê vegerînin. Ez niha dixwazim nêrîna Yadê Sebîhe jî bigirim. Yadê dema te xweş be. Niha hûn jî wek jinên gund niha hûn jî di vê odeyê de rûniştine yanî bi hev re jin û mêr. Wek Xalê Îbrahîm jî qal kir yanî li vê derê hûn ê bi hev re rûnin pirsgirêkan çareser bikin. Yanî tu jî dayikeke bi temenî yanî çiqas rind e ku îro li her gundekî odeyekî bi vî rengî çêbibe yanî. Wela hevalê delal bi xêr hatin, xêr hatina we dikin. Em dixwazin yanê tiştê berê zemande de bav û kalê me tînan meydanê hûdê xwe hebîn. Yan di mala de çê nedibî. Ya xêr e di hûda de rû diniştin çi mişkalê xwe hebûn çi çi îşê xwe hebû di hundir de hel vê malê de hel dikirin di hûdê de hel dikirin. Ino Ê niha jî me va novenda çêkir, va novenda çêkir hin sebî civîna, hin sebî komînê tê de rûnê, mişkilê gund hebin em tê de hel bikin. Her jin û mêr em tê de rûnin yan wextê xwe gotinê bi xeberê bi hev didin ino bî mişkila ke heye em tê de rûnin. Em hel bikin vê mişkilê gund. Ê Yan pir xweş e. Civînê xwe em tê de çêkin. Ne hewce em herin cewmê de çêkin, di mala de çêkin. Îzaci hebê. Çira cî novenda me hebê, em novendê xwe de çêkin, hûdê xwe de çêkin. Ehsenî herin di mala de çêkin. Yanî cihekî bêle hebe, heger muşkilek hebe tişek be yek zan be berê xwe bide kur. Yanî ji xwe komîn jî di vê derê de ye. Yanî niha komîn û va oda wê çiqasî bi hev re alîkar bin yanî wê çiqas hev temam bikin. Ê wela heval heta em kênin em ê temam bikin yanî. Ji me tê û gundiyo tê û em ê temam bikin. Xêr e vo û do ji me re rind e, pir rind e. Ne hewce em hed yanê camiya de çêkin, mektebê de çêkin, vo û do me çêkir, min sebî gi tiştî, mişkilî gund gî hel bikin bi hev re. Niha ya de ez dixwazim vê ji te nas bikim. Niha berê odeyên berê jin tê de tune bûn. Yanî tenê mêr da, mêrên gund em bêjin dihatin wê odê de rûdiniştin, çi mişkile heba yan jî pirsgirêk heba ewana nîqaş dikir gund bi rê ve dibir. Va odeya we wek em dîbinin yanî jin jî tê de amade ne. Meselen ev bi xwe gavekî bi çi rengî hûn dibînin? Heval em çi tu dibînin? Berê çavê milet girtî bû. Nezantî jî cem milet hebû. Çira nezantî? Niha jin û mêr. Niha xêr e bi xêra Serok Apo yanê va tişta va jin û mêr bînî hev didî. Got ez pir yanê jinê hirme dikime. Xêr xwe hirme dike ino xêrê qîmet dibê qasî jin tim yanê kirine koletî. Jin kirin koletî ku tim gotî ê malê bê. Bes ne wena ye. Serok Apo derket xêr e yanî fersenik da jina meselen her tiştekî da. Jin azad e. Jin yanî ê malan e jî ê azad e jî bi serkeftin e a jina gî ye. Mêr tim yanî jin kirî koletî. Gotî eyb e di hundirê xwe dermekeve tu ê malê yî. Bes ne weno ye. Serok Apo em wî ano pir hirme dikin, qîmetekê didin wî. Heta ser sêrê ser çava û şehîdê di me jî û gerîlê serê çav jî em giya hirme dikin. Û xêr e bi xêra gerîla û bi xêra Serok Apo hiro jin gihişt vê merhelê. Yanî ji xwe niha di komînê de jin û mêr bi hev re kar dikin. Odeyek ku hatiye avakirin dîsa îja rola jin jî di vê odan de jî wê hebe. Wê jin jî li kêlek mêr kar bike. Ekîd e. Va jin û mêr bi hev re rûnin, mişkila xwe hil kin, der bikin, va tişta nav me rabe. Nav me jî hemdila rabûye. Hir û jin û mêr em gî hir û bi hev re bîn û xwîşk û bira bi hev re diskinin, bi hev re şorê dikin. Berê jinikê gî peyakê re şorik bikira pir eyb didîn. Bes hemdila niha bi xêra Serok Apo em gihiştin vê merhelê, vê merhelaka pir e xweş e, pir e jîhatî ye. Gelek spas dikin Yadê. Belê ez dixwazim navê pirsê ji Xalê Brahîm jî pirs bikim. Yanî Xalê Brahîm temenekî wî mezin heye û tecrûba wî jî di meselê odan û ewan de heye. Yanî niha dewra berê jin di odê de tune bûn. Yanî çira meselen di odê de tune bûn û niha ku jin jî meselen di vê odê de hebin ew jî yanî kêlek mêr ew jî kar bike, ew jî mesela mişkilan em bêjin pirsgirêkan çareser bike çiqas rind e yanî û çima dewrê berê jin paşguh dikirin? Ê berê xwendin tune bû. Xwendin tune bû. Yanî qafî sînî girtî bû. Pênca peya rûdinişt di jin nêbda tune bûn. Digot eyb e yanî. Jin bes xizmet dikir. Çayê, qehwê, tişta bes ê xidmê bû. Ina elhamdulillah gî miseqef in, ewana va cimatê me gî bi şehade ne. Mujtemeyê me re rûdinin. Xebatê wan niha jî î peya bîtir e. Dişixulin jî yanî. Xwendinê zorê hû dikin, ê diteebin, eskeriyê me, korî me ji peya bîtir diteebine. A wektel hadir ji peya bîtir diteebine. Niha va oda we yanî wê wek oda bere bê lê tişta hane ku cuda wê jin jî tê de hebin. Jin jî tê hebine. Yanî ku jin tê tune bin nameşê niha. De çira nameşê? Yanî seqafetê elhamdulillah çêbûne. Gî ji hev de fehm dikin, zanin, gî xwendîne. Ê berê xwendin tune bû. Digot jin wê dûr here. Nêzîka cimatê nebe, eyb e cimatê de rûnê. Berê wanî bû yanî. Yanî xwe fîsînî girtî bû. Elhamdulillah niha seqafet çêbî, gî fehman in, gî bi cîhaz in. Jin jî were rûnine, Peya jî werin rûnine, her kes bi qendî xwe şorê jî bike û kê gî bixebitin. Elhamdulillah gî hev re yardim dikin. Elhamdulillah. Û gî jî bi xêr hatin û serçavê me re ehlen we sehlen. Sax bî belê Xalê Îbrahîm gelek spas ji bo te. Te ji me û temaşevanan re behsa odeyên berê û odeya ku wan niha ava kirê we ji me re kir. Spasiya te jî dikin Yadê. Belê belê temaşevanên hêja Yanî çawa ku dema berê de ode hebûn, di wê odê de wek me behs kir pirsgirêkên xwe çareser dikirin, şevên xwe derbas dikirin bi çîrokan, bi dengbêjiyan. Giştî civak li hev kom bûbû. Îro careke din li gundê Telikê ev oda tê avakirin, careke din ev çand tê nûjenkirin. Ku li kêlek komînê wê ev oda jî hebe wekû mîvanên me jî dane diyarkirin wê di vê derê de him jin him mêr ne wekû odeyên dema berê ku tenê mêr hebûn nêrîna mêran hebû tenê gotin ya mêran bû lê tersî vê yekê wê di vê odeyê de nêrîna jin jî hebe li kêlek ya mêr wê bi hev re kar û xebat bikin bi hev re Kombûnan civa vê derê çêbikin û pirsgirêkên gund çareser bikin û şevên xwe bi hev re derbas bikin.